لەگەڵ پێشکەوتنên هێزên کوردی لە گوندەوارên کۆبانê کەتیبەیên ئارتێشا ئازادا سووریێ jî هەماهەنگیەکە لەگەڵ wan dike û geleke gundên Ereban yên li aliyê Rojhilatê Kobanê ji çekdarên Daeş rizgar kirine. Em ji ketîbeyên Şems Şîmaliyên bi ser lîwa Fecer Hurriyê ve ne, me girê sêvê û gundên Xirûs û Nasir rizgar kirine û em niha wekû hûn dibînin gelekî nêzîkî pira Qereqozaqê ne. Ev pira Qereqozaqê ye û gora Sultan Silêman e û bi îzna Xwedê çend rojin û em ê bigihên vê pirê. Odaya ragihandinê ya ketîbeyên Şems Şemaliyên bi ser Artêşa Azada Sûriyê ve ragihand ku wan ê pênc gund li nêzîkî pira Qereqozaq û Çareyanê Sirrînê ji Daişê rizgar kirine. Şervanên Artêşa Azada Sûrî ku li şerê Kobanê de jî beşdar bûbûn, beriya çend rojan ragihandibûn ku ewên gundên Ereban yên li wê deverê ji Daeş rizgar bikin û ew niha li wê deverê cihên xwe qayîm dikin û serkeftinên xwe li dijî Daeş radigihînin. Beriya derbasbûna hêzên pêşmergeyên Kurdistanê ji bajarê Kobanê re, Eqîdê Artêşa Azada Sûrî Ebdilcebar li Egêdî derbasî Kobanê bû û piştre hêzek di navbera 1000 heta 1300 kesî derbasî Kobanê kir û niha jî ew li aniyên Başûr û Rojhilatê Bajêr şerê Daeş dikin. كتائب شمس شمال تابعين لأولة فجر الحرية قمنا بتحرير حاجز خروس وقرية خروس. مخالا خروس یا پشکنینê û gundên Xirûs û girê sêvê û gundên Nasiro û Dîdiyê azad kiriye û em niha nêzîkî pira Qereqozaqê ne û bi îzna Xwedê em ê wê pirê û hemû gundên derdorê ji Daeş rizgar bikin û bi îzna Xwedê em welvêr nahêlin em hatin we. إن شاء الله إلى منبج وآتيكم يا داعش إن شاء الله إلى منبج طريقنا إلى منبج. Bi vê şêweyî û beriya ku şervanên Artêşa Azad derbasî here gundekî bibin, bang li welatiyan dikin ku xwe dûrî qada şer bikin û piştre artêşa xwe berdewam dike û heta ku gund bi gund ji Daeş rizgar bike. Di roja 12 meha sisiyana sala 2014 de çekdarên Daeş êrişî pira Qereqozaqê kiribûn û piştre şer û pevçûn lêgel şervanên opozisyona Sûrî û Daeş destê xwe danîbû ser wê pirê. Li nêzîkî pira Qereqozaqê ku pireka stratejîk e ku Şah Silêman bavê yekemî Osman ku da mezrînerê dewleta Osmanî bû ku ew gor dirêkeftinekî di navbera Tirkiye û Ferensayê de di sala 1921 de bû erdekî Tirkî û heta niha ji aliyê Artêşa Tirkiyê ve têparastin.